Xebat bike wek şêr û fîl ji dijmin re qîr û hawar rû te bi xwînî çavê te. Cemîlê Kor, wer bêde Cemîlê Kor, hevalê Seydayê Cegerxwîn. Ev jî evîndarê pirtûk û xwendin û helbesta kurdî ye. Seydayê Cegerxwîn jî helbestek li ser wî daniye. Dema ku ew Cegerxwîn di civatekê de bûn bi hev re, Cegerxwîn jê re got ka min a min ew helbesta min li ser a qereçiyê danî ji min bêj. Rabû helbest jê re got, ca Seydayê Cegerxwîn jî ev helbest avê li ser wî na bi nivîskî. Heta vê gavê jî min bi çavê xwe dîtiye ew nivîsandin a bi destê Seydayê Cegerxwîn. Çend malkê ku li ser wî na danîne bera bêj. Dermanê me ya xwendin û zanîn, dermanê me ya xwendin û zanîn, xurtê xwendevan ta burca gerxîn, xurtê xwendevan ta burca gerxîn. Her bêjî bêjî Kurdistan, her bêjî bêjî Kurdistan her dem. Golê kevnî pir xweşik, tê de hebû sê qulik, min tiliya xwe danî ser, pîrê xwe sedke ser, pîra weka melka mot, nêrî polê paşî got, Ey Seydayê Cegerxwîn, Felata weka dûra bî. Ber Kurdistanê de a a erê wala û min da ber Qadî Ferd Eskerî ê Şamê a û va nifûsa 91ê de ya ha va nifûsa min re ya a erê wala û ez gelkî tabîm ez şivar bûm ez çûm vêca got wala wî hatiye Ê min got Xwedê vêca ka ez ez nizanim û vêca ne peraka û ez nizanim bixwînim. Rabû hêdika got de were min bi şev dixwend min herga pênc herf a min dixwendin û bixwînim min xwe dê dê her sê her sih û sê herf in. Ehmedê Namî izan vêca a û qelemek da min û defterek û ez ê bixwazim bibime çolê. Wezîr ji xwe re dinivîse bi dê dê heta min xelas kir. Em ê çilo herine şêrê torîk û kaftar dê me bikin ser û ber lewra yekî bibêjin qertûn tev de bûne cegerxwîn.